Yanî evîndarê lay xalê xwe bûye, de çiqwa jî rêber û rê didê, dibê te here Bexdayê, Şamê, te herî kîja derevê, heverê, deverê, tu vegerî emrê te 101 sal be dîsa ez ê te me. Belê temaşevanê me yê hêja. Ez bawer im şevekî xweş me bi ew re derbas kir. Dîsa înşallah pêşeroja me de Em ê bernamekî Dîwana Dengbêja dîsa li bajarê Diyarbekir li qonaxa Cemîl Paşa înşallah em ê bi hev re bin. Bimînin di xweşî û başî û aşîtiyê. Ez û dengbêjê me yê qîmet û bi rûmet û û tev û xebatkarekî me tîne hemberê we ji Diyarbekira peytexta medeniyet û û dîrokê çandê ez we ji kezeba Şewitê hemêz dikim ji bajarê Diyarbekir silav û rêz ji we hemiya re em ê dîsa bi hev re bin înşallah.